Min bavê xwe nedî ku ez bikem bin bandora bavê xwe. Diya min jî qet qarşî jiyana min nedibû. Yanî jiyanek serbixwe xweş ez tê de bûm. Xwişkê min birayê min tune bû. Ez tenê ji bavê xwe yek bûm. Ez zar bavê xwe yê ewil bûme, bavê min midiye. Ev hendê xwe mezin bûme. Hema daîm sixintiya tunebûna diyê ya bavê ya birê ew zehf bû li ser min. Ew bandorekî mezin li ser min hîşt. Mesela min dinihêrî diyê xelkê hene, bavê wan hene, birayê wan hene çend tên. Hezkirinekî başqe di nav wan de heye. Min ew nedîtibû. Min apê xwe didî, cenapa xwe didî, min kurapê bavê xwe didîtin. Min Evan tiştana ji me re sixintî bûn. Em zar bûn, li mêrga bûn, li çola bûn, li çiya bûn. Dilê me ku bixwesta me li wir dileyîst. Me ji xwe re axaniyê, heriyê bi kevira çêdikirin. Îcar em çar pênc qîz bûn. Em diçûn van jorê gund me li wir dileyîst. Yanî me nizanibû. Alemekî xweş bû em tê de bûn. Jiyana wî çaxê jiya niha xweştir bû. Însanê niha televîzyon, telefon, radyo tune be tiştekî nizanin. Wî çaxê em temam bi aqilê xwe, bi jiyana xwe ya roj bi roj çi biya em bi wê mezin dibin.